Piştî Îsayê Mesîh ku çû semayê, Resûl û yek nebî li dinyê nema. Hin bi hin nêzîk dibû dewra werê, a kîtaba her zeman û her derê. Beriya roja Ehmedî bi ser cihan, kêm dibûn ew roj bi roj heqê rewan. Çend yekê ehlê kîtabên din şiyar, wek behêra çavrê mam hêvîdar. Lew Nebî Îsa û Mûsa her dukan, dane mizgîn wan Muhammed Mustefa. Cemle Zehra tê cîhan da ev nîda, kir li gazî pêk li gotin merheba. Merheba ey sirrê Furqan merheba, merheba ey derdê derman merheba. Merheba ey canê baqî merheba, merheba uşşaqê saqî merheba. Merheba ey aliq sultan merheba, merheba ey kanê irfan merheba. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hûn tev bi xêr hatin, ser ser û çavar hatin. Rabbê Alemê vê hatina we xaseten ji bo xwe qebûl bike. Rabbê Alemê ew rojê ku me girtiye ji bo xwe qebûl bike. Rabbê Alemê wan tîlawetê ku me xwendiye ji bo xwe qebûl bike. Rabbê Alemê wan nimêjê ku me kirine ji bo xwe qebûl bike. Hemd ji Xuda re be. Hemd û pesindan ji Xuda re be gelî birayan. Lewra Rabbê Alemê gelek fezl li me kir. Dîsa dîsa fezlek din li me kir. Me gihande meha Remezanê. Wayê Remezan jî bê çawa me merheba dest bi Remezanê kiribû, niha em bi elweda bi elweda em tên paşiya Remezanê. Gelî biraya ez dixwazim em bi hev re bê Rebbê Alemê çiqa fezl li me kiriye, Rebbê Alemê çiqa qedr daye me, Rebbê Alemê çiqa nîmet daye me, em dixwazin em bi hev re vana zikir bikin û ji bo ku van nîmetê Rebbê Alemê daye me, em bi hev re şikur bikin. Lewra çawa ku Bedîuzzeman dibêje, nîmet şikurê dixwaze, dema şikurê nebîne ew nîmet dest ji dest dere. Ji bo wî hawî ew nîmetê ku Rebbê Alemê daye me, em jê hayîdar in. Serê ewil em dibêjin ya Rebbê hemd û şukr û pesindan ji te re be, lewra te ji alema tunebûnê me însan û vera xulq kir, me anî alema hebûnê. Dîsa em dibêjin hemd û şukr û pesindan ji Rebbê Alemê re be, di wê alema hebûnê Rebbê Alemê me gerande ji eşrefê mexlûqata, me gerande ji însana gelî biraya. Lewra Resûlê Xwedê aleyhî selatu weselam beyan dike, Gedê werin dinyayê li ser fitrata Îslamê tên dinyayê, Piştre dê bavê wan ku Yahûdî be gelê dikin Yahûdî, Xiristiyan be dike Xiristiyan, Mecûsî be dike Mecûsî, hakeza Misliman be dike Misliman. Îja hemd ji Rebbê re Rebbê me re be li vê dinya fanî li malbatek Misliman me çavê xwe vekir gelî biraya. Gelî biraya malûm e em Partiya Doza Azad, A şaxa Farqînê me we dawet kir, dîsa hûn ser sera û ser çawa hatin. Malûm e vê partiyê nû hatiye avakirin. Li 41 wilayet û 186 qeza niha teşkîlatê xwe qedandine û înşallah di zemanek kin de van wilayetê ku mayî li gorî quwet û qudreta xwe wê teşkîlatê xwe temam bikin, wê li qeza teşkîlata xwe temam bikin. Lê belê ez dixwazim ji hemşeriyê xwe yê Farqînî bêjim, meqsed û armanca me ku me vê Partiya Doza Azad ava kir, me Huda Parê ava kir çi ye? Meqseda me Rebbê Alemê çêtir zane, lê em dixwazin em jî em beyan bikin. Meqseda me ewil rizakirina Rebbê Alemê ye û paş re xîzmeta gelê xwe ye, xîzmeta miletê xwe ye. Lewra piştî Cumhuriyet ku ava bûye, em mêze dikin ku gelek zordestî, gelek siqintî, gelek meşeqet li serê Mislimana hatiye dayîn. Ê ji bo ku şaşik daye serê xwe, ji bo ku sûret yanî rî berdaye hatiye rastandin. Ê ku hatiye nefîkirin, memleket memleketî sirgûn kirine û ê ku ketine heps û zîndana û ê ku wî hawî perîşan bûne, talan bûne. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. La ilahe illallah. Ya Rabbî tu vê dua me, raya me ku em vê dua hanê dikine. Ya Rabbî tu van birayê me yî musulmanî ku li ser rûyê erdê li qarşî darba, li qarşî zulmê, li qarşî wehşeta Fîrewn û zalim û zordest û xwedênenasa û cîhad û mucadelê dikine. Ya Rabbî li her erda dinyayê tu van birayê me ezîz bikî, tu van birayê me muweffeq bikî, tu van birayê me li qarşî zulma zordest û zalim û xwedênenasa ezîz û muweffeq bikî.